ev der kampeke penaberan li welatê Bulgaryayê ye. Bi sedan penaberan ku di nav wan de xelkên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hene vedihewîne. Penaberên li vir dibînin rêyên dirêj û alos derbas kirine ta gehiştine vê kampê û hîn li benda çareseriyekê ne ta bikêjin welatên Ewropayê. Tevî penaberî û rêyên nexweş û rewşa tevlîhev ciwanekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê xebatên xwe di derbarê zimanê Kurdî de li wê kampê berdewam dike. Hozan Deham İbrahîm ji bajarê Hesekê ye û beşê wergerandina İngilîzî ji Zankuwa Şamê di sala 2011 de wergirtiye. Di sala 2012 Hozan berev başûrê Kurdistanê ve birêket û li wir derdora 3 salan jiyana xwe li gel karên kesayetî û lêkolînên di derbarê zimanê Kurdî de pêk danîn. Piştî wan 3 salan li başûrê Kurdistanê, piştî wê yekê Hozan biryar da ku berev Ewropayê ve penaber bibe û birêya rêveçûnî derbasî Tirkiyeyê bû û ji wir li gel hevjîna xwe û kurê wî yê bi navê Comert derbasî welatê Bulgaryayê bû û ev e derdora 3 mehan e li kempeka penaberan dimîne. Hozan odeya xwe ya li wê kampê û jiyana xwe ya rojane dwarê zimanê Kurdî de terxan kiriye. Li welatê Bulgaryayê Hozan hewl da ku kovarekê bi çend zimanan li gel zimanê Kurdî belav bike. Lê welatê navborî moleta wê kovarê bi dest wî nexist û piştî wê yekê wî çend hevdîtin bi ragihandina Bulgarî re ji bo şirovekirin li ser warê zimanê Kurdî pêk anîn. Destpêka ku ez hatim vê dekê me hewl kir ku ez kovara Kurdî li vir belav bikim. Lê qebûlkirin nehat ji aliyê hikûmeta Bulgarî. Lê piştgirtiyan girtin ku me deh peyvîn kirin li ser kenarên Bulgarî, me têde qala zimanê Kurdî kir. Me got zimanê Kurdî ne ziman bi tenê ye. Zimanê Kurdî bi xwe milletek li paş wî ye, welatekî azad dixwazin ku jiyanek birûmet têde bişîn. û me got jî divê Yekîtiya Ewropî alîkariyek pir mezin bike di warê zimanê Kurdî de û di warê avakirina Kurdistanê de. Ji ber hemên Hozan, programa bi navê Wê Kî Milyonê bi dest bixe, ku ji pirs û bersivan pêk tê û wê di demeka nîzik de li ser înternetê belav bibe. Herwiha ferhenga Kurdî ya nivîskar Elî Sîdo Goranî vediguhêze bo ferhengeke elektronî weke lêgerîna peyvan û di hindirê wê ferhenga programî de beşê kesayetên navdariyên Kurd heye, beşê cîografîka Kurdistanê, beşê zarokan û beşê serpêhatî û pendên Kurdan. û wekî din jî bi alîkariya hevjîna xwe programek ji bo fêrkirina bilêvkirina tîpên Kurdî li gel mînakan amade kirine. Herwiha hin gotar û lêkolîn di derbarê zimanê Kurdî de mîna pragmatîkî di zimanê Kurdî de û ji bilî wê yekê hejmarek kurte çîrok bi zimanê Erebî.